Lêkolînvana karûbarên siyasî ya Amerîkî li Zankoya Kolombiya Sophie Fullerton lêkolînek li ser youtuberê navdar çêkiriye, ewên ku serdana Sûriyê dikin. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Roj Elî Zale li ser vê mijarê hevpeyvînek li gel Sophie Fullerton çêkir. Fullerton dibêje hinek youtuber hene dixwazin rewşa şerê Sûriyê ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî bi pereyan bi kar bînin ji bo ku hejmareke zêde ya şopîneran ji xwe re çêbikin. Her wiha eşkere dike ku serdana wan youtuberan ji bo Sûriyê weke reklamekê ye ji rejîma wî welatî re. Li gorî gotina wê hikûmeta Sûriyê sûdê ji wan youtuberan dibîne, ji xwe re li cîhanê bi riya wan youtuberan reklameke baş çêdike û wiha nîşan dide ku li Sûriyê her tişt baş e, rewş aram e, her tiştê ku li ser Sûriyê tê gotin ne rast e. Sûrî bi riya wan youtuberan rûyê xwe spî dike, dibêje. The influencers are kind of across the board, but the regime really wants kind of a western. Rejîm dixwaze kesên bi bandor ji welatên Rojava biçin wir. Gelek kesên ji Amerîka û Ewropa serdana wir dikin, her wiha gelek kes ji Başûrê Asyayê jî diçin wir. Lê rejîm dixwaze herî zêde xelkên ji Rojava biçin wir, da ku dema ew vedigerin welatê xwe tiştên baş ji bo xelkê xwe veguhêzin li ser Sûriyê. Dema tu li cihekî ewle wek Şamê bimeşî, bêguman tu yê selamet bî. Hinek kes şerê wî welatî ji bo berjewendiyên xwe yên kesayetî bi kar tînin da ku hêjmareke zêde xelkê li wan temaşe bike. An jî hinek kes dixwazin xizmeta rejîmê bikin û ji xelkê re bêjin ku rewş aram e û werin vir. Yek ji wan kesê bi bandor navê wî Simon Wilson e. Dibêje ku wî demeke xweş li Sûriyê derbas kir. Wî karîbû bi silametî geşta xwe bike û daxwaz ji şopînerên xwe kir ku ew jî biçin. Piştre rejîmê lêdwana wî kesî ji YouTubeê girt û belav kir û got bibînin ev kesek ji Brîtanya ye dibêje Sûriyê selamet e û wî demeke xweş lê derbas kir. Ev yek dikeve xizmeta rejîmê tevî ku bi baweriya min kesekî wek Simon Wolfson ne bi mebest wiha dike. Lê ev axaftina wî dikeve xizmeta rejîmê dema li ser televîzyona wê ya fermî tê belavkirin. Mala we ava we temaşe kir heta bulteneke din di xweşiyê de bin û kotirê we.